Navê kirin. Yanî ev pirsa li min jî tê kirin, li we jî tê kirin. Li min tê xwestin niha ez helwesta netewî bidime xuyakirin. Efrîn di berxwedanê de bû û Efrîn bajarekî Kurda û Kurdistanê bû. Kî çi bêje siyareta me birayê me yê pêkhatê dîra lê 90 sedî Efrîn ya Kurda bû. Di dîroka xwe de û di civaka xwe de û neştecihê xwe de. 58 roja berxwedan kir. Carna jê ragihandin dibêjin 1500 şehîd ji YPG'ê hatin ketin. Gelo çima alîkekî Kurd berxwedanê dike û çima alîk du alî sê alî Kurd xwe ji berxwedanê dine alîkî? Mana ev pirsa min wa hemû ye û belkî dilê me hemû tê şêh. Mixabin Efrîn kete ber êrîşa da ser destê çeteyê tundrew ê xwestina Artêşa Azad û em karin bêjin hemahenga Sûriya Îtîlaf ya xwe dike rikber hûn tev zanin helwesta we hemû ye jî lê ka ji pratîkê de çi em bi çi bikin ku ew ne rikber e ne muarid e û kes ne tundrew û alavin di destê dagirkera de yê mîna weke Erdogan û Tirka partiya akp ya şofînîzm. Lê pirsa min me re çima beşek ji birayê me yê tevgera siyasî bi taybet di wê hemahengê di wê îtîlafê de ye. Ew îtîlafa ku hat Efrîn dagir kir, îhtîlal kir ser top û tankê Tirka û dema piştî berxwedana hêzê me yê berxwedêr, YPG, YPJ û Hêza Sûriya Demokrat hew karî bibine serî şikestin. Berxwedana we ket dîrokê de lê şikestin. Çima ev Kurdê me bi war hatin ala Tirka ser Efrînê de raqandin. Ala Tirkî. Ez zanim ne dilê kesekî ji we ye. Lê ka di pratîkê de em çi çandê paya bikin, em miletê xwe şiyar bikin. Çima em wilo ala dagirkeran qebûl dikin? Çima em bi dagirkeran re tên em bajarekî xwe dine erdê dikine bin destê dagirkeran de? Çima ne? Û beriya hingî jî ew wî aliyê got pê re digot got bila YPG ji Efrînê derkeve ji bo artêşa Tirk nekeve tê de. Bila artêşa Tirk nekeve tê de, bila YPG jî nekeve tê de. Lê niha YPG jê derket çima nabekin Tirka ka artêşa xwe jê derêxin? Çima mixabin dibêjin em ê ên gwara rêveberîkê ava bikin. Yekîtiya me ya Kurdî di berxwedana Efrînê de milet qedrê me ji milet re milet 58 roja li Başûrê Kurdistanê ew jî li hemû bajaran Rojavayê Kurdistanê de Di bajarokê me de li Ewropa miletê me bi hestekî netewî tevlî xwepêşandana dibû. Te bi meyza alê rengereng in, alê partiyê rengereng in, lê dîsa ew alêkî dîdî ew ê alîgirê îtîlafê ne nava de bû dîsa. Alê we dîsa ne nava de bû. Qedrê me ji miletê me rê ku bi hestê xwe bi Efrînê re bû, lê tevgera me ya siyasî ya beşekî mixabin bû alîgir ji dagirkera re heta ku hat bajarê xwe kine bin destê dijmina de. Yanî pişta kurdê xwe şikandin, tewandin ji dagirkera û ji biyaniya re. Di wê demê de em karin bêjin alîgek hebû rêveberiya xweser ya berxwedanê bû. Nûnerîtiya wê YPG, YPJ û Hêza Sûriya Demokrat em spasiya pêkhatê dî jî dikin ku me re berxwedanî kirin. Alîkî dî jî hebû ewî jî piştgiriya vê berxwedanê dikir di daxuyanê xwe de, di semînarê xwe de û ew xwe ne di hundirê xwe Sûriya Demokrat de bû. Ev hemû vê ji cem wan e pirs. Lê digot Efrîn divê berxwedana wê herê serî, divê Efrîn nekevê. Ewa jî civak ji min re red danîn. Ewa jî piştgiriya YPG'ê dikir, çi bi alîkarî, çi bi çand û digotin digot miletê me endamê me yê li Efrînê divê tev li YPG'ê jî bibê. Yanî helwesteka bi rûmet xweya dibû ji xeyna wî alî dî pê ve. Mixabin hêza NATO ya duyemîn Tirka bi top û tanga hûn tevî zanin ku ne ji top û ne ji firoka vana ne ji balafira vana wê nikarî bikeve Efrînê. Ber berxwedan di Efrînê de gelek xurt bû. Lê bi wê hêza herî mezin karîbû bajarê me dagir bike. Bajarê me ket. Bajarê me ket lê hê berxwedan heye, lê hê çalakî hene, lê gelo niha xale hene. Paşeroja vê Efrînê wê çi bê? Çareseriya wê nayê çi bê? Di cih de. Hinek lev rûniştin li dîrokê, li Entabê. Kulê me mezin in. Derdê me mezin e. Vê de xwe dana pêş ku em rêveberê dî Efrînê ne. Ku em ê rêveberiya Efrînê kin. Bajarê tê birîndar, miletê tê birîndar, şehîdê tê tê ketî, talankirin, dizîna ku tê te çêdibê, xirekina ku tê te çêdibê, di civîna tu li dar dixê, di civata dar dixê, bêje wela me ku me encûmenek, me meclisek ava kiriye, em ê rêveberiya Efrînê kin. Gelo ka beriya niha te çi ji Efrînê re kiriya? Ka hêza te tê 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 bin saha kê re rêveberiyê kê? Kê xwediyê biryarê ve di Efrînê te rêveberiya Efrînê bikê? Kê xwediyê rêveberiyê? Mixabin dagirkerek heye ber çava yekî hova AKP'ya dibêje Şingalê talan kim, ez ê Başûrê Kurdistanê talan kim, ez ê Rojava ser Qamişlo vederkevim, îro ev di Efrînê de ye. Tê çilo çê bin sahavî tu rêveberiya bajarê xwe bikê? Divê tu ji wî dijminî xurttir bê. Heta tu lê bandor bikî dikaribî rêveberiya xwe pêserî û biryara xwe pêserî. Yanî te bi çi rengî rêveberiyê kê? Û mixabin ew aliyê Etîlafê jî ew ê me yê Kurdê got tê de. Ew ê jî got got walla li cem me jî ne qedexe ye. Em jî xwe gihê newana û em jî bi wan re rûnin walla em ê rêveberiya bajarê xwe kin. Û ji xeynî wilo jî Kurd Street min xwend. Nivîser bû tê de. Gotibû, va civîneka Partiyê Kurd li Qamişlo ye. Tev demê ew civîn ragihand. Bakirê partiya hemû ew wedî jî nîzîka 16 heta 20 partiya bû, daxuyanî jî derxistina. Lê wela ev ser bextê Kurdistî cûya. Pêşverû gotiye ez nayim. Çareseriya Efrînê ye ev yek. Ya dî gotiye na wela ene kesê gotiye ez nayê lê çi ez ê çim wê meclisa dîrokê ez ê pêre rûnim û ez ê tirka jî bînim. Ev ser gotinê kursî vekin ev gotina wana ye. Ez ê tirka jî bînim ji bo xatirê ez tevlî wê meclisa rêveberiya Efrînê bikim. Tê çawa rêveberîkekê bikin hame gotî û dagirkirek dagirkirek heye herî zor e û çanda te tê tune dikê û koçberiyê tune dikê û mîsolojiya tê dikujê û pûtê Kawayê Hesinkar têne xwarê êrîşa yekemî kir peykerê Kawayê Hesinkar anî xwarê. Tê çilo rêveberiya bajarê xwe kir bin ser dagirkera de. Ev yek ya duyemîn Yekîtiya me ya Kurdî niha îro vegerandina koçberê me. Dîsa ne yek e. Her partiyeke daxuyaniyeke ji xwe dike. Xweseriya Demokrat şiyarîkeke dê milet û ez jî wê şiyarî me. Îro belkî em hemûyê vir em nika vegerine Efrînê. Yekî bêhna Kurdiyetê jî were nikare were Efrînê. Nikare here Efrînê. Çima ne? AKP û çeta kaçekine serî wî ne. Belkî niha malek heye nizaniye filan kesê welatparêz e. Yek vegerê mala xwe wî jî nas kin, nas kin malayî nû ke malayî taran xwe xira jî bikin. Yanî wilo niha ji wextê xwestin. Tevgereke me beşek dibêjî wela bila vegerin. Na û bêje henek alîgiriya bêje ku ne yê ku bêjin bila Kurd nevegerin Efrînê û kesekî kole û kesekî mixabin xayîn û kesekî zaçiye jî çima dibêjin bila milet nevegerê. Ev ku bê bila milet vegerî, bê xwendin bêje bila vegerî, bê çareserî bila bê vegerî. Partiya Wehdê dehpêrekê da daxuyanî koşandiya, tê de mercek peya kiriya. Ew merc were serî hingî vegerandin girîng e. Gotiye saziyê mafê mirova yê navnetewî werin milet bine xweyî, werine parastin bila vegerine malê xwe. Yanî te çima mirov vegerêne Efrînê û ne kesekê wa biparêzê, ne hêzekê wa biparêzê. Tê wa hema komkê tê kêna Ewropê çeta da, kêna kêna Ewropê Erdoganiya da. Û tişta sekî va xwe bêne serê wana. Li vir jî ev vegerandin jî cana roşnbîra me jî bêjin. Lê bila milet vegerê. Milet feqîr e, milet jar e. Ya bo milet vegerê di misewgeriyê dê de ku talantir nabê ku nayê qirkirin û li kolana aliyê meydanî ve nayê darvekirin. Di misewgeriyê dê wana. Lê min ez wê bawerê de me ku bêhna kurdiyetê ji yekî werê ew nikare were Efrînê. Ew nikare vegerê Efrînê. Ew jî yê çi malbata wî jî û zarûyê jî û malî sihê jî tevî wêranê. Çima nê em îro em pêşberî hêzeke herî hov in. Aliyê olî hov in. Û. aliyê netewî dijî doza Kurdî ne û dijî hebûna Kurdî ne û di mêjiyê xwe de ya ku sedê sala, hezarê sala hatî serê Kurda serê wan de heta hemû hatî hev yê ku em Kurd dikirin zendîq û mecûs yê dî yê dî ew îro hatine kirine Efrînê de te wek netewa Kurd te çavê xwe de nabînin. Wek Musulman jî te nabînin. Te çilo tê vegerihê? Te çilo tu bakê partiya xwe, tu bakê miletê xwe vegerin? Tu we vegerînî bê ku tu karê we biparêzî, tu çilo ji xwazê vegerin? Efrîn ha dagirkeriya, dagirkir, hatiye dagirkirin. Efrîn bin desta de ya. Çareseriya rizgarkirina wê dê me me bifikirê. Te çilo vî bajarê te rizgar kê? Te çilo vegerênê? Divê hêza te hebê, hêza hêzeka xwe çê bikê. Hêza te leşkerî bê, hêza te diplomasî bê, hêza te siyasî bê, hêza te yekîtiya te ya kurdî bê. Û hêza te yekîtiya te bi pêkhatê Sûriyê jî bê. Em wan jî tune nekin. Ber ew jî alî dikin, rola wan jî heye. Divê aliyê navnetewî jî guhertin ku hebe tê de li gor xatirê Efrînê vegerê. Niha çareseriya Efrînê yekîtîka Kurdî herî dixwaze. Lê hem bangê jî dikin. Heta ev Kurdê me ne yek in û taybet ev beşê me yê ku di aliyê îtîlafê de û ew îtîlafa ku îro Erdoganî Xwedê hûn hemû ji min bêhtir nas dikin. Bê çiqa Kurda dikine boyaxçî, çiqa Kurda dikine qereçî, çiqa Kurda dikine yê sikata û çiqa nakin xwedî şaristanî û îro ewna xwe kirine destek ji Erdogan re hatina Efrîn û bajarê te dagirkirina. Hûn jî hûn ji mêhtir wan nas dikin. Te çi hêviyê ji vakê? Kongrek çêbê, civatek çêbê, tiştek çêbê û Erdogan serokê wan e, YPG terore ye û Zekî terore ye û PYD terore ye. Divê dera golê bê ez qir bikim. Tê çilo karbê vara rûnê? Tê çilo baweriyê dê va kesa? Gereka yekîtiya Kurdî hestê yekîtî ew mo bikişê mo bi navbûn. Mo bi hemû bi xetim hozek mo hozekê çêkî. Îro bê yekîtiya Kurdî, bê tevgera Kurdî le vegerê. Ez carna bi navê xwe kesayetê jî dibêjim û ez wek reha roşenbîrê jî dibêjim, hebûna birayê me yê ENKS'ê di îtîlafê de tiştekî dijî berjewendiyê netewa Kurdî ye. Nahêle yekîtiya Kurdî çê bibe. Ez nerîna xwe jî bêjim. Erdogan nahêle pêşmergeyê roj û werin aliyê PG'ê bikin. Nahêle. Çima nahêle? Bilê bine hêz be bira. Ha îro îro pêşmergeyê roj werine Efrînê Çiqa hevalê îtîlafê jî bin, ew ji wan şertê re qebûl nakin. Çima qebûl nakin? Bin hov bin, kurda çavê xwe de nabînin. Ew werine Efrînê, ew çeteyê wan bi xwe jî kujin, bi wan jî kujin. Ne kurdekî, weke mixabin carna yek ji wan dibê wela şeş komê me yê leşker hevalê me ne niha di Efrînê de ne. Ne kurdekî wilo xwe firokî bê, çete wan qebûl nakin. Kê bû? Xalid Elî ku tu dixwest nas bike. Hûn hemû nas dikin. Got şeş komê me niha di Efrînê de ne û bi me re pêwendiya çêdikin. Efrîna birîndar, Efrîna dagirker, Efrîna ber talan e. Ew çetê tê ku te nas nakin, te qir dikin. Komê te di nava te çi dikin? Yanî komê te hatine ku wara bajarê te dagir bikin, îhtîlal bikin û bibine destek jî û mamosta Hemîd jî digot, got destek in ji hêzê dagirker re. Ji kere got. Ev heta ev çareser nebê hinekî hişê kurdî nerevê, bêvila kurdî neşewitê, hestweriya kurdî geş nebê, Dibêje nav milet de jî ev tişt heye, em milet dûr nekin, lê mixabin miletê me jî bandora va serkirdê hene li wa ye ew jî carna li bayê wan e tê û carna berjewendîna miletê me jî hene her yekî tê ewê çêbê. Miletê me beşek heye ne berxwedêr e ji nav me kurd e, ne berxwedêr in, hinceta ji xwe re çêdikin. Her ji rastiya netewî nabin, her ji rastiya berxwedanê nabin. Te dî gotinkê pûç li bayê va kesê ser rêxist. Miletekî me heye beşeke reviya li Ewropaya kêrî berxwedanê nehatiye ez vê jî bêjim. Ez nerdê xwe de ez rast im. Kêrî berxwedanê nehatiye. Li Ewropaya bagê bi da Kurd vegerin. Heke rast e tu beriya yî vegere. Tu ji Efrînê te baz daye, şoreşê dest pê kiriye, va tu dibêjî Efrîn rizgar bûne, heke rast e ka vegere Efrînê. Heke rast e, bê bila vegere. Beşek heye bi vî rengê heye. Bercewendiyê revokî hene, bercewendiyê aborî jî hene mixabin di hêlê ku bi berxwedanê ve newê girêdan. Û aliyê seqet û mirî û mirar ji çanda û siyaseta kurdî peya dike. Bê werê li çareseriya xwe bigerê, ez çilo miletê xwe rastiya yê vegerê min Efrînê ku Efrîn vegerê kurd û Efrîn vegerê Rojava, bê li wê bifikirê, bê li wê çareserî bifikirê, bêje bila hema kurd vegerine Efrînê. Ya bo tu çilo kurda vegerênî Efrînê? Kurd niha kurdê welatparêz, dîsa ez bi dubare dikim, kengî kerê vegerê Efrînê? Were Efrînê bawer ke kuştin pêşiya yê cêda, qirkirin pêşiya ya ya. Ev alî ger were ke wê wê dagirkera ser xwe qebûl kene xwe. Nexwe bila were bibe bin destê dagirkera. Çareserî ça? Çareserî berxwedan berdewam bibe. Çareserî rizgar kirina Efrînê ke barekî Kurd û Kurdistanê vê rizgar bibe. Çilo rizgar bibe Kurdê me li vegirin, tevgera me li vegirê, yekîtiya xwe xurt bike û bibe Hêj ne wele beşek herê bigihê Amerîka bêjê wela ev beşê herê bide alîkê vê cihê wî girin. Beşê dî herê bêjê çima tu çek dê filan alîk nadê min. Bi vî rengî hevdû qels û zeîf dikin. Û hûn zanin ku vê yekîtiya vê neyekîtiya kurdî em em kurd pê navdar jî kirina em carna şîrovkar şîrovkarna ereb û biyanî dînin divê kurd hatine naskirin bi dijminatiya hevdû. Ne yekîtiya hevdû mixabin û li pêş. Sûcê çi ya? Belkî sûcê me ji te de hebe lê bêhtir sûcê va serkirdê haya. Sûcê va tevgerê haya. Yê ku çandeke peya dikin dihêle ku gelek miletê me wan xwe lêgire. Dilxwaziya netewî ew ya herî sereka. Hestê netewî ew ya herî sereka. Ew ew ê bêhtir xwe dagirê hevdû. Yanî bercewendî, bercewendiya kesayetî em pey bikevin, bercewendiya malbatî em pey bikevin em Kurd, bercewendiya partîtî em pey bikevin, bercewendiya aborî em pey bikevin, tu çi bercewendiya netî naçê serî ti cara, naçê serî. Û ew kesê ku hej vê bercewendî nîn, ku li xwe vegerin, dema ku çiqa têr û maldar jî bê ku miletî ne rizgar bê ew bindest e. Feyda wê têrbûnayê ne nîna. Ew kesê ku çiqas bi saet û xweş jî bê, ku bindest bê, kolê kesekî dagirker bê, dîsa kesayeta îna miriya. Yanî ji azadiyê xweştir nîna. Ji ev heşt sal a şoreşa me Rojava dest pê kir, em bi hêvî ber azadiyê çûn. Hê jî hêvî em xwediyê wa hêviyê xwe ne. Lê dijminê me xweser me dike yek, hêza wî ne ji ya me ya Yekîtiya Kurdî xweştir dibe. Dijminê me zanê ku me Kurd e, çilo berdê hevdû. Kesekî me hebe destberdar be, dixwaze çilo wî bigirê xwe, keysên me bêne wî berdê tevgereke azadîxwaz. Yanî xuya ye di nav di nav tevgera me ya siyasî de îro kesê ku yê weke Erdogan dijminê wî nabe nexwe ew ê rast. Yê Kurdê ku Erdogan hevalî bê destê xwe ser serî rê bêne ew Kurd ne Kurdê saxlem e. Yekîtiya me ya Kurdî li Rojava bi vî rengê henê qelse henekî û ji xwe bêje bi bawerî xwe yekî Tirkiyê de jî çi henekî wenda bû li aliyê bakur li aliyê başûr mixabin razanek di nav Kurda de jî çêbû. Sedem bercewendî ne, sedem aborî ye, sedem olî ye jî. Ana em zanin niha bi deh milyon Kurd belkî hene hevalên Erdogan in, hej doza Kurdî Kerkûk çû nexama wan hebû. Trump got Quds paytexta Îsraîl e, Amed dinya xira kir, Hewlêr dinya xira kir. Miletê me Kurd derketine xwepêşandanê. Lê Kerkûk çû kesî dey nekir. Efrînê çû kesî dey nekir. Yanî bangeka me rewşenbîr ji tevgera me ya siyasî re heye, em dijminê xwe nas kin, em miletê xwe lev kom kin, miletê xwe şiyar bikin. Bi kar, bi xebat, bi zanîbûn, bi rewşenbîrî, bi nivîsandin, bi çalakî, bi berxwedan. Temam min jî xilas bû, saeta we xweş. Ez niha dorma we ye, çim berî nê wiha bin, kêfa xwe ne bibine pirsî, axivin jî. Ser babetê navdewletî bin, karin biaxivin, yê Yekîtiya Kurdî bin biaxivin, siyasetê vekin jî fermo ke Bavê Egîd. Spasiya we herdu mamosta. Herkê her tiştî yên xwe got gelek baş bû. Ser mesela navnetewî aîlenê Tehekumê vê qedniyayê çêdikin û li çî zanin mecal hêrtine ne Emerîka û ne Rûsya û ne Îran û ne êdî ne êdî tevger tev di destê wa de. Ew kesê heya ku baba jî der destê wa maçî dikin. Dinya û alem tev destê baba maçî dikin ew der destê wa maçî dikin. Em tiştê li ser tawlê tenê dibînin, ê bin tawlê em nabînin. Dewletê navnetewî lîstikekê dikin, lîstikek qirêj bi vî miletê vî vî welata va welata teva ji nav wa miletê Kurd. Bi dev tiştî dibêjî di bin tawlê tiştî dî dikir. Girêdanê wa ji berê hazir in û amade ne. Li alîkî alîkariya te kirin, li alîkî dî dijminaya te kirin. Û ji berî sê salan me got. Û sedem çi ye? Wextê em peywendiya bar çê dikin, em bes bi awarê eskerî tenê dikin di alîkî de, ne bi tevahî. Ev bû sedema ku wilo hat serê me. Ev li ser asta navnetewî. Ne hewce em serê xwe pê re biêşînin, tev de bi hev girêdayî. Ez ê bêm ser Welatparêzî û di nava Efrînê de çawa Efrîn ket? Her kesek ji xwe tiştî dibêje. Na ne wilo bû, Efrîn ne bi şer ket. Ki heta teyara va jî Efrîn nediket. Kesên hebûn wanê ku bi va partiyê ne bi partiya va kesê xwe serokê partî na hesab kirin. Ki meaşê xwe distînin. Û ew ê pêv girêdayî jî meaşê xwe distin. Pûlik heye, eyn dide teyarê li wer li vir. Bi seda li Efrînê wilo hebûn, li derdora misteşfê jî deh heb ji wan girtin, lê dîsê me karek bi wan nekir, gerek ew hatibana kuştin. Betanî vir pelka xwe teyarê dihat got gurm li ser wê îşareta wê na lê dixist. Tirkan nizanîbû ciyê me. Şikeftê got bin çiyayê Efrînê çêbûyî ti carî dewlet nikarin derbas bê dewlê xin. Lê tim miletê Kurd dijminê miletê xwe yî. Çi welatê Kurda yê ku kewlê heyî miletê wê wek wî kewlê ye. Hevalê xwe xefkê de. Û kesekî rokê behsa vêna nekir. Heya ew bi devê xwe derket li ser televîzyona ji tirkan digot me gazî we kir, me ban we kir û textor bûn û niza çi bûn û me bi nehatin. Ka ev çi bû? Xem nake zêdeyî zêdeyî sê xweleka bi ser. Hûn dibêjin hevgirtina wan heta ku kesayet partî bi navê kesayeta bê gotin ti carî hevgirtinek çênabin miletê Kurdê. Xem nake bera dilê we bişkê, dilê we xirab be, dilê we çilo be ez nizanim. Ez ê tişta dilê xwe dibêjim. Kesayeta partî nagihên hev. Bi milet partî digihên hev. Û gava ku ew kesayet çendeka ji wê partiya xwe bi pera kar dikin ji dijminê miletê xwe re û dijminayê miletê xwe dikin wê milet jî Bi du wa deri û ji dikeve şaştiyê herî mezin. Gerek karê li ser milê me em milet fêmkirin bidin ê bingeh. Ne ew kesenê bi partiya girêdayî. Ez ti partiya jî istisna nakim. Ji reşkirinê pê piçkî nizanim. Ku reşkirin jî çilo yî? Şerekî taybet e. Ji bi ji alî dijmina Şerekî taybet e ji alî dijmina Dê miletê Kurd bi rehet be. Gerek em şerê şerê taybet bikin. Yanî sê şoreş ji ber divê di hundirê şoreşkê de heya ger bigihên tiştî rast. Spasiya wan gelek Spas xweş bavê Elî. Saet xweş bavê Elî. Saet xweş. Bavê Kendal. Em carek dîtir xêrhatina hemî mêvanê xwe dikin, Yekîtiya Rewşenbîra yê Herêma Dêrikê jî bi xêrhatina wan dikin. Mamosta em dixwazin her gotinê gava çêbê em ne li ser gotina Efrînê ka Efrîn çawa şikest û çawa çû û çawa îtîfaqat çêbî. Heger em feydegê jê bibînin em karin bêjin ka Efrîn ê çawa vegerê. Mane em dibêjin Efrîn hat firotin. Pirsgirêka wê jî heye. Gava tê firotin yanî ka ê çawa vegerê ye. Yanî Efrîn hate firotin em ê em dibêjin ê çawa vegerê. Û heke Efrîn hat vegerandin dîsa şervanên me, lehengên me, hemî xort û ciwanên me ketin Efrînê de. Berxwedanîgê lehengî dîsa hat kirin, bi hin îtîfaqat hat çêkirin. Yanî em ê bizanin ka ew demanat. Demanatin dîtir, demanatin heqîqî bikevin destê me de, ne wek demanatê niha ev dewletê navnetewî ev çîroke ji me re gotin, ev qa şehîdê me hemû çûn, ev qa mal û milk û wêrandir hemû çû ji Efrînê û miletê me koçber bûye, 250,000 însanê me koçber bûye. Em dixwazin heger ev tecrîbe sibê niha li Şingalê jî heye, Ev tecrîbe, ev ev koçberiya niha ya li Efrînê çêbe ji me re bibe tecrîbek yan feydekê jî em bizanin. Em bi zanebûn em herin. Heger me 58 roja me berxwedanî kir, gerek ez wa 58 roja em bisekiniyan. Me gavin bavêtiyan. Ne nuh em mal ser wi wed'ê xwe heta def'ekî da Efrîn hat wêrandin û hate çûyîniya. Û carek dîtir em spasiya we dikin. Ez dixwazim tişekî bêjim. Niha val tev de jî sure de rastî. Niha tişê ku em dibêjin em bîra we tên. Ne ku em we zêde dikin. Niha ji bo ji bo mesela niha aval got ji bo me em çi bikin me got yani. Ê ku îro desthilatdariyê cîhanê tevî dike modernîta kapîtalîst e. Heger em Kurd vîna Kurdê berê bin dîsa di vê teqsîma nû de ya ji bo meşrûê Şerq el-Ewsat el-Kebîr em ê bar dimînin. Bes divê em Kurdê zanibin. Heger em Kurdê zanibin tu feqîr bê kesek hevalê feqîr e tune. Hêza te tune bê kesek silavên te nake. Niha îro me xwe isbat kiriye. Di muadeleya nû de şerê cîhanê ê siyemîn de tiştê ku di Sûriyê de taybet çêdibe gelê Kurd me xwe isbat kiriye. Ji bo me got yanî ew hêzên navnetewî bazarê wana hene. Ez dibêjim nebêjim hinek ji min te mestir in. Ama çawa yanî? Na meselen em dibêjin Rojavayê Furatê meselen hêzên Sûriya Demokratîk heta ana jî têra zorê şer dikin. Me paytexta DAIŞ'ê meşkand em şervan bûn. Em hêzê azadiyê bûn. Dinya û alemê teva piştgiriya me dikir. 1057 dewletê navnetewî Amerîka xwe alîkariya me na piştgiriya me dikir gote me hûn şervan. Me ji Amerîkayê re got. Me got wan yanî va wilo tê serê me ka hûn çi dibêjin. Gotin ku çi ku heyra ku me Rûsya re me tifaqî daye. Me bazarê xwe kirina. Me gotiya Rojhilatê Firatê ji me re Rojavayê wê na ji we re karê me pêyî na. Û spas ser vî tiştî hana û tev de jî zanin Amerîka xwe ji me re got. Mesela beriya mehekê bû du meha bû çiqasî bû sê 500 leşkerê wan derbas bû û her 500 me kuşt û aliyatî we tev me demirandin ne rejîmê devê xwe vekir ne Rûsya devê xwe vekir. Yek ji teqalî jî negotin. Yani me bi şertê hana me vê rengî daniye. Ama tewlî vat çi ana timama jî dîsa ku em bêjin ber Efrînê ber nigahê dîsa em qebûl nakin yani. Dê em xwe jî em jî xwe diyarbest bin, divê nerîna me jî hebe, divê mewqifê me jî hebe û gelê me ye. Yani êl Efrînê jî ew ji bixwe hêzê Sûriya Demokratîk ê ku Reqayê şer dikin, ê ku paytexta DAIŞ'ê şikandin. Em xebata xwe nasekinin, em ê berdewam bikin. Bileks ana îro silahekî qewîntir ketiye di sê me de. Em karin bêtir dextê li wana bikin ku gelê me jî tev de li me vegerî. Mamosta gelek tiştê baş gotin. Min tev de jî va tişta dizanim. Civaka Kurd Hevalê Xelîl, Mamosta Xelîl tiştek got ku asl civak e, ne asl partî ne. Hûn mewqifê partiya dizanin ya esas gel e. Yekîtî yekîtiya gel e, şoreş şoreşa gel e, hêza esasî gel e û ev jî erkê kê ye? Ne erkê partiya ye, erkê rewşenbîra ye. Erkê we timama ye. Em tev de ê li vê derê berpirsiyar bergirtişê hene. Ez spasiya we dikim. Mamosta Hacer. Seyda dibêjim ji aliyê ev quwatê ev hêzê û Amerîka û Rûsya wana ji derve wana berî niha ev veqetandin kirina berî du meha sê meha ev veqetandin hatin û ev Sûriya ke bi şikil am ji xwe re parçe kirin teqsîmat çêkirin berê ku Efrîn dest pê bike ez dibêjim ez dibê Amerîka û Rûsya îro du kesin dingê wan gelekî dirêj e ev miletê dî nav wa de diçin. Yanî em ke yê Rojavayê ke hereka me wane têra xwe ke kesê me bi şehîd kete, herekeke xwe, rêxistineke xwe, sazîna bi xwînê hatine avakirin. Bes dimîne qerar qerara va hatin dewleta wan bêhtir hatin. Ev yê duwelî hatin. Bi dev ji biqere yê herêmî jî hene Îran û Tirkiye hatin. Ew dibine merteba duwa ji me re. Yanî berdevkê wa ez karim bêjim ha. Bi rastî jî. Mezin ew qerara niha mamoste di derve dikerrêne dibêje quweteke şîa hebû ji bo muzahara çûn ji ber qerar hikûmeta Sûriyê guhere wilo bin bin cilkê re bin tavê re piştî wê re Amerî Rûsya gotê lê got negotê niha hate kuştin nikaribû ne jî be ew rojvanî ev her dewlet wan dike xwe yê dirêj û bi vê bêjê xwe çilo ku diveqetêne Mixabin em welatparêzî em welat bê xwe nesîbê xwe ket gor gor va wê wê danîna we de em çi behta me têde ez wilo dibînim nerîna min e kese ya dî ji aliyê mamosta Ebdulhekîm pirs wilo pirseke kir biradost yanî niha heta niha de nezreke wilo wadih nerîneke xuyayî nehatiye dî ji ber vê koçberî wana ji ber vê hêca ku ji Efrînê derketin. Heta di hundirê îdara zatî de. Heta kesê berpirsyar di îdara zatî de. Mesela ma mamoste Ilham Şahîn, Ilham Şahîn şifet dikim hûn zanin gelek mamoste Ilham Ehmed digot ku wê vegerê hundirûkê nayê. Eskerê Tirk wê sêv dîwara bû. Yekê hundirû dî Emîne dî min ser min ser elamê bî. Bîna bira ku vegerê jî tu mişkile nîne. Partiya El Wehdê Got bila vegere bes bi damanat ve, weke mamosta Rehmî gotî bi damanat ve diwerî Umam Mutehîda damanat ve diwerî bide ku ev kes mişkileke ricû ye, mişkileke koçberî ye ku vegerin ne bin erhaba dewleta Tirkî de werin muhasebekirin. Mamosta Rehkîm spesayî ku li daxuya kirin. Piştvanê ku yê vegerê erhabi qet li ser heye. Wê wa êne wê êne niha niha ew quwatê niha têne kuştin bi hezar, hefdeha. Bi sedan hezara tê kuştin ez nizanim. Wê rojê sûretin wêne min dîtin nav dara de ha avê kuştibûn û avê dixwarin. Ev mişkilê han in, ne mişkilê qalixwazê wê nexnandin. Vê bi mûrne wilo weka belevoka Partiya Wahid fe'len wextê min ew daxuya min dît xwendin eno fe'len bi rêya Umma Mutehîda bi rêya wana vegerin bi wê kesî. Em spasiya we dikin dîsa heta va hevalê me yê Spastir mamosta. Ha ez dixwazim tiştekî bêjim. Niha destpêkê me got em her tiştî em nikarin. Em dixwazin hûn zengîn bikin. Yanî heval jî helwesta xwe diyar bikin. Gelek tişt dem tune bû, gelek tişt me ji bîr kir, gelek tişt hene em nizanin. Em dixwazin yanî mamosteyê hazir ew ê zengîn bin wê baş bin. Niha Şingalê de me ew tecrîba me fêde kir. Şîlanê saeta da wana hevalê me xwe sahabane ev tişteke zengînî bû ji wan ji vê tecrîba Efrînê raya xwe. Em dîsa spas dikin. Spas xweş. Babê dilo. Fermo ka. Tiştê îro ro girîng ji me ev tevgera azadî dema ku dest pê kir Ji biçûkbûnê dest pê kir. Îro ro Tevgera Azadiyê tevger gelekî mezin e. Hejmara wê mezin e. Sîlahê wê jî xurt e, îrada wê jî xurt e, bahweriya wê jî gelekî xurt e. Em wek Kurd gerek em çawa çilo binerin, nerîna me çawa be, gerek em tim û tim ji xwe bitirsin. Em tim û tim ti car û ti car em ji dijminê xwe netirsin. Çi qasî hêza wî xurt be. Çi qasî hemeciyeta wî xurt be, çi qasî hor be, çi qasî sîlahê wî giran be, çi qasî balafirê wî hebe, Em jê netirsin, lê em ji xwe bitirsin gava ku em wek Kurd xwedî li xwe dernekevin, xwedî li hêza xwe yî leşkerî dernekevin, xwedî li xwîna şehîdê xwe dernekevin, xwedî li yekîtiya xwe dernekevin, em doza Kurdî nekin, netewî nekin û em xwe bi xwe yekîtiya xwe çênekin. Em ji xwe bitirsin ger li erkê xwe yî Kurdî ranebin, em yekîtiya xwe çênekin. Em ji xwe bitirsin, em ne ji dijminê xwe bitirsin. Spas. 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 Spas babê. Kanka mamosta Melevan. Mamosta Melevan fermo kan. Na xwazim tenê di xaliyê ku mamosta jî amaje pê kirî ew yek jê gelo tişta wî niha di rojhilata navî de piştî jî ew jî parçek ji wê projeya niha xwe didê pêş Em parçeyek jê ne, bila em wê nas bikin. Niha Efrîn ne wekî bi nêrîna me em dibînin parçeyekî Kurdistanê ye. Em bi wî çavê lê dibînin bajarekî kurdî, herêmekî kurdî ye. Di mefhûmê dewlî de ne wî rengî ye. Mefhûmê dewlî de bi çavekî dî lê dimîzîne, menatiqê stratejî ji xwe dibîne. Ne ku Kurd te nabîne. Menatiqê xwe yê stratejî bîne. Mamosta behsa xalekî kir gelekî girîng e. Rastî jî ew e. Xwendina me ji bo siyaseta navnetewî. Hêzên ku fakterê sereke ne di guhertina Rojhilata Navîn de kî ne? Mihwerek heye, mihwerê yê Tehalufê Emrîkî ye û mihwerê dîtir jî heye Rûsya hinekî alîkar e pê re bi Îran û Sûriye hinekî pê re alîkar e ne tenavum di navbera we de tune. Lê projeyê we dijî hevdu hene. Sira'eke xurt heye mamosta got, sira'a taqa li cem me heye xurt e. Ew ne projeyeke de dirêj e. Vê taliyê jî Rûsya nû pê şiyar bû, sira'ek wê di vir de heye. Welatê nifûzê wê ji xwe re çê bike. Rûsya xwe pê gihand. Em dereng pê hesab. Em wekî Kurd em dereng pê hesab. Lê gelo dagirkirina Efrînê yanî me teslîm bikira baş bû yan jî berxwedan bihata kirin? Na encik berxwedan e. Tiştek sabit siyasetê de nîne. Gelê mamosta dengê min tê we. Sabit siyasetê de nîne em bêjin ev e, filan kesê dostê me ye, em xeta siya ne, filan kesê dijmin e. Em sîstema ku em bi rê ve dibin an jî di Rojavayê Kurdistanê de an jî di federaliya ya ku niha tê pêşniyarkirin ku were bê waqe'ek, ew sîstema em dibêjin belkî ne 100% siyaseta dewleta ya hulefa nagirê. Yani sîstema kapîtalîzm em niha wê bi kar bînin, em ê pê re kapîtalîzmê re em ê teawunê dikin îro. Yani Amerîka li dijî mefhûmê Amerîkî ne ku dewleteke dagirker emperyalî ye, em ê pê re teawunê de ne. Tiştek sabit nîne. Rûsya eyn wa ye. Niha dijminatiyê me dike. Rûsya ne dijminatî ye, ne xayan, xiyanet li me nekiriye. Mesalihê xwe parastine. Bila em vê bizanibin. Em nebêjin ev filan kesê xiyanet kiriye. Na te hevê hebûna me di vir de li ku dibe. Rihê berxwedanê sereke yekîtî ya baş ew e, ya girîng ew e. Em bêjin sîwaneke netewî heger were çêkirin ya baş ew e. Lê ew ne fakterekî serxistina karê me ye. Tenê bi têrê nake. Heger tu di eleqedê diplomasî de di dewlet projeya navnetewî tu nikarî derbasî wê bibî. Te xwe nekiriye parçek jî tu nikarî bi ser bikevî. Efrîn me hevqas YPG 10 car hevqas heba proje qerar hatiye standin wê wê bidê erdê wê bidê erdê. Mecal nîn wê bidê erdê. Ew jî bazare tê kirin. Lê gelo da erdê kete di bajarek dagirkerek ketiyê de, kî ketiyê de sîraeke etnî di vir de xurt dike. Salê dirêj wê bikişînê. Ew dixwaze wê bike. Dewletê desthilatdar dixwazin wê bikin. Îsraîl dixwaze wê ya bike. Amerîka dixwaze wê bike. Tirkiye mereqa wê ew e ku doza Kurdî bi ser nekeve. Rûsya li ser vî weterî leyîst. Projeya wê jî çawa bi ser dikeve ku wê va pêkhatiye li hevdu bide. Niha ji Ghûta pasekî kesk wadrekê Efrînê. Mebesta wê jî çi ye? Çima Efrîn e? Çima berê dide Efrînê? Idlî jî siba wê hebe. Sibê Efrîn wê vegere. Lê ya baştir ew e. Rihê berxwedanê ev serê xwe lê tenê têrê nake. Nav nav mala Kurdistanî kongirek netewî heger bê çêkirin ya girîng jî ew e. Ya dîtir em di hêla diplomasî de em siyasetê xweşik bixwînin. Siyaseta nav netewî. Û ji bo rêveberiya bi rêvebirina Efrînê di bin siha botê an di bin siha botê Tirkî de di welatekî kes kes qebûl nake ku keda wî tê de nebe û Tirkiye tu carî Efrînê radestî ewan kesê ku dibêjin wê bidê me radestî wan nake. Bila xwe şik bizanibin. Tu cara enceq wa bixê mozif çend mozifekî deyn û zêdetir kar nade wa. Bin siha mîtê Tirkî de wê xebatê bike, bin ala ala Tirkî de wê xebatê bike. Ji ber ku wekî agahî jî niha partiyê ku wî te te nav kirîn ji bo rastkirinê Fuad Elî ku dibêje şeş hêz ne girêdayî me ne diqe nav bê rast naskirin. Dibêje şeş hêzê Kurdî hene. Lê ew şeş hêzê Kurdî bi wî re mutawasil in. Ne girêdayî encûmenê navê wa jî yanî niha nav belkî ji me re mecmueyekî wa şandina navê wa jî çend lîwa in lîwa ya azadiya û ya meşale temowa û ev ênê ev şeş ênê hejmara wa hemû li ser hevdu 75 insan. Ev qas lîwa şeş lîwa 75 insan. Bere hûn bizanibin. Ev wekî agahî spas ji wê xebata em dixwazin vê dewlemend bikin rihê berxwedanê pêş bixin serkeftin ji wê. Spas xweş. Spas xweş. Bes divê bidim bavê me nevan. Na min mudaxale ma alaqa jî. Spas. Mamosta fermo kan. Bila Kurd pê sê xulek ha. Mamosta Melevan piştindan xuya kirin. Rastî jî ew e. Efrîn nêrîna navnetewî de ne Kurdistan e. Ne Efrîn tinê. Xerbî Furat tevî. Xerbî Furat heta alê bakur jî. Niha ku em lê binêrin tarîxiyen yanî di qirnê sedsala borî de qirnê bîsta de Menatiqê an navçeyê hatine asîmîlasyonkirin, hatine helandin, Xerbî Furat di bakur de yek jê Dîlok û Meletî û Semsûr ev serê sedê 90 hatine helandin. Yanî belkî miletê wê Kurd belkî serê sedê 67 Kurd in jî lê serê sedê 5 belkî bi Kurdî nizanin. Dema dera dera mayî xurû Kurdî di Xerbî Furat de kû der bî Efrîn bî. Efrîn xurû Kurdî bî. Em em tehlîl bikin projeyê navnetewî, projeyê dewletê desthilatdar çi ne? Gerek em wê tehlîl bikin. Mamosta işaret pê kir ino Hatî hatî qesmandin, Sûrî hatî qesmandin. Tirka alav ji xwe re çêkirin, Şamê de hiştin. Ji bo pê Efrînê qezenç kir, ji bo pêşeroja Efrînê kir. Lê gelo em îro îro ke Kurd di proja sedsala 21 de çi ne? Dewletên navnetewî dikarin ji me biborin û projeyê xwe bibine serî. Em îro em îro em îro di wî warî de ne ku em dimnê em em di hundirê projeyê wa de ne. Em di hundirê proje de ne. Ji ber ji ber çi? Ji ber berxwedan heye, ji ber Rojhilatê Firatê tijbêdê bigirî heta bakurê heta bakurê Kurdistanê û welê herê heta Behra Reş ev projekî gorî nêrîna xwe gorî gorî Rojhilata Navîn ya ya fireh gorî ev ev projeke navnetewî ye, teqsîmek e. Dikare ji me bore anike. Gorî gorî ku em heyîna em niha heyîn. Ji derveyî yekîtiyê û ji derveyî ji derveyî hestê netewî û ji derveyî hebûna me wek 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 hereka hereka apoçîtî îro di wê wê di wê di wê baweriyê de me ku dewletê tehaluf taybet jî û Rûsya jî dixwaze me bikişîne alê xwe. Nikare ji me bibore. Sebeb çi ye? Sebeb ku istismar were kirin di Kurdistanê de ku Tirk, dewleta Tirk bi vê hebûna heyî niha heyî û bi vê quwetê û vê û bi vê vê quweta xwe ya iqtisadî wê wê dewletê tehaluf xwe ji xwe re bînin şirîkekî mezin. Weke wa bixwaze wê ne wê nekarin wê nekarin tev bigerin. Li îro ku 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 mişkila Kurdî jî neyê safîkirin wê dîsanê wê dîsanê nekarin weke bixwazin tev bigerin di Kurdistanê de û Rojhilata Navîn de. Em di Efrînê de jî berxwedan lazim e wê bimîne û isbata hatî kirin Şingalê de jî niha mesela tevgerê ku me xwe kişandiye lê zihnî maye, sîstem maye, hêzek hatiye çêkirin, belkî dewleta Iraqê xwe ew hêz qebûl kiriye, hinek ew rêvebirî qebûl kiriye. Sîstemek hatiye çêkirin, di bakur de jî hêzek heye, quwetek heye, berxwedanek divê, tevgerek divê. Gelo îro sibeya 10 roj diye, 10 salê dî ne ev proje ku herê serî, heta çi wextî wê herê serî Fireya Kurdistanê wê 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 meztir bê, wê piçiktir bê, wê tevîhev bê, wê parçe bê, ev ev dimîne ser hêza berxwedanê, ser hêza milet, ser hêza gel, ser hêza tevgerê. A Xerbî Forat, Rojavayê Forat, mesela me got helandin tê de hatiye çêkirin. Lê tevgera me dev jê qerar, di Entab û Miletiyê dev jê dev jê qerar ne dev jê ne qerar. Destpêkê nota de wextê wextê hilbijartin çêbîn û tevger tevlî bî û di wan bajara de tevgerê serê 10% nedayî. Serê 5% nedayî. Ema 2015 de hinek ji wan bajara 35 bîn, hinek 25 bîn, hinek 40 bîn, hinek heta di vê astê de hatin. Hestê ne hestê netewî di wan bajara de vegera. Efrîn jî mumkin e berxwedan tê de berdewam bike û hereke berdewam bike. Weke weke yanî mumkin e musteqbelekî rojekî de 10 salê bê de 20 salê de de weke weke kiyanek piçûk mîne tê de kurdayetî ne ne dimlê Kurdistan de weke weke kiyanekî mîne kurdayetî mîne tê de yani. Weke weke xweserîkî weke weke nî dewletekî mumkin e ku ku berxwedan tê de nemîne îro de îro de şûrevakarê wa siyasetmedarê wa dibêjin Kurd Efrîn de serê 140 hinek dibêjin 25 hinek ew dixwazin rêjeya Kurda vegerîn wê astê. Wê ama wextê berxwedan hebê çi di hemî di warê de warê warê eskerî de jî warê siyasî de jî warê civakî de jî. Belê mamosta wê spas xweş em dixwazin hevalê te jî biaxivin mamosta Sîpan. Spas. Wan min dixwest ez pirsekê ji hevalê Şêxmûs bikim belkî bêtir mijara wî bû helwesta navdewletî. Yanî em helwesta Rûsa. Xwezî zelal kiribana ji hatina dewleta dagirker ya Tirk bi Efrînê ji bilî ew bazara ku çêbû Feyleq Rehman ji Ğutayê derkeve. Ji bilî wêna feyda Rûsa di vê bazarê de çi bû dewletek wek Tirkî bîne li dagir bike Efrînê û bîne nêzîkî wek bê hêzên Îranî ya rejîma Sûrî ê ku pê girêdayî bi Rûsa girêdayî yanî xeta wana xeta temas de. Û ji pirsek din jî beriya demekê pênc meh şeş meh bûn hevalê Sîpan Hemo çû Rûsa yanî li ser vê mijarê jî belkî danûstandin kir li ser mijara Rojava danûstandin kir. Piştî wêna jî çûnik Sîpan Hemo dîsa hebû li Rûsya. Yanî heger em pê bigirêdin derbasbûna ew mîlîşiyatê rejîmê di Efrînê de di xîlalê çend roja de û şerê ku nekirin û derketin jî ev hevala yanî dixwest dixwestin yanî rejîmê bînin bisebitînin yan jî wek rîsalakê bû yanî ne ne ew qeysî heger qebûl kiribana hevala wê destpêkê wexta çûna Sîpan Hemo destpêkê de wê qebûl kiribana. Hatina rejîmê yanî em dixwazin hişyarîkî di nav civakê bera dibe bera manatiqê Kurdî ê Rojava radestî rejîma Sûrî bûbana wê çêtir bana. Ev qet ne çêtir bû. Ji ber wexta tu teslîm dike, wexta tu dibêje rejîmê wer temam wer li Efrînê ya jî wer li Qamişlo ya jî yanî tu temam tişkî şoreşê tu binpê dikî yanî tu nahêlî. Wexta dagirkerek tê Tirk wexta tê Dîsa tu şoreş te li dar xistî lê dagirkerek hatî axa te dagir kirî. Bes li ser vê helwesta navdewletî taybet Rûs Rûs û Îran û Sûrî. Ez pirs bes wek mulahezar din yanî çima em pirskê ji xwe bikin di rojên dawî di wek Qesedê Operasyonê xwe li Dêra Zorê sekinandin. Yanî ev jî wek rexnak nayê kirin yanî çima di rojê dawî de bû ya jî te te çima sekinand yanî ev tê çi tê çi menê yanî tê mene rîsalakê bişînî ji Rûsar dagir nekin bêtir xera nekin Efrînê va me sekinandî em piçkî muracee bikin bi Emrîkana ya jî Rexne tê kirin ne te dawî nekiribana yanî te çima dawî kirî. Ez dixwazim bes ji bo heval Bradoz hevalên me li Efrînê di rojê dawî de jî yanî şer dikirin. Digotin me barîn Kobanê me danî ber çavê xwe. Yanî jinik Kurd bi laşê xwe mirî ew qeysî hêzên çete û qeyse te'de wî laşî kirin wî mirî. Feçawa keçê me ya em em têkevin bin destê wan û em zindî bin. Ji ber wê jî ev mesela vegera ehlê Efrînê yanî tim ev li pêşa xelkê Efrînê. Gelekî spas. Spas xweş. Ya qasidê bêjim qasidê rê. Mamosta ji bo ji bo Rûsya nas tiştekî bêjim. Niha destpêkê jî me got Rûsya gerek em pê nemêzînin hîna weke mîna Îttîhad Sovyetî ya berî. Rûsya dewletek mafya ye. Mes di diktatorî ê di Rojhilata Navîn de ê herî mezin Seddam Hisên û Beşar Esed Rûsya têkiliyê xwe ji wan re qut nekirin. Tayîda wan nekir û dît me got jî dema Helebça Rûsya tişek nekir û ana jî ê ku piştgiriya Beşar dike gelê Sûrî tev de qeland Rûsya ye. Ha. Ya dî mesela belkî tê bîra we temama ez bijim beriya du sala bû wextê Rûsya meşrûê federaliya Sûrî dexist. Hin gera Rûsya ew meşrûê federaliyê dexist mamosta ne got ji bo Kurda bû, ne got dixwest rejîma Sûrî bike demokrasî. Ew ne Namek bû rê dikire ji tirkaran, Mêzê re heke hûn helwesta xwe neguherin û piştgiriya me nekin, em ê vî vê projeyê Sûrî de em ê daxin, wê te'dil bi werî. Ha ji bo vê na. Ya dî meselen ji bo Rûsya ew kesê ew ê rejîmê ew ê ku çûn ne got vekişiyan. Tev de şehîd ketin. Ya ez bijim yek tenê ji wan sax ma, 57 hebûn tev de şehîd ketin. Rûsya hin genê ji dewleta Sûriyê got, got em rûniştina. Tirkan ra em li Astana rûniştine em û Îran û Tirkî. Û me qerar daye biryar me daye divê Efrîn dagir bibî. Çi te eskerê xwe şikandine vê derê? Divê di devê xwe jî nevekî tev de jî werin kuştin rejîmê qet deh nekir, qebûl nekir. Niha ji bo hêzê Qesedî wextê yanî hemla xwe sekinan ana li hemberî DAIŞ'ê yanî em dizanin tev de jî em dizanin destpêka wextê ku Sûrî de va tişa dest pê kir hemû grûpê çete di riya Tirkan re hatin. 900 kîlometre sînorê Tirka Sûrî ra heme vekirî bûn hemberî çeta. Destpêkê şoreşa me nû wextê me dest pê kir bajarê xwe me rêzgar kirin. Mesela di meha hefta de 22 meha hefta 23 meha hefta li wê derê me me Efrîn Kobanî 22 meha hefta 23 meha hefta Efrîn peyra em hatin vê derê Cezîrê nizanim ew çendî mê bû. Di nefsa salê de di heştê meha yazdeha de êrîşî ku têrê kirin grûpê çeta Cebhet Nasr êrîşî Serêkaniyê kirin û her tiştekî Kurda ku çê divê destê Tirka tê de heye. Ji xwe referandûm jî ya li Başûr jî em tev de jî hûn zanin vî suretê heta. Niha ji bo Qesedê meselen êrîşê xwe li vê derê sekinandina li hemberî DAIŞ, DAIŞ xwe zaten yanî wekîlê Tirka bû, xelîfê Tirka bû, kurê Tirka bû, têk çûn, ji xwe eslen ev tepkiya redfi'la ku Erdogan çêkirî li hemberî me rabûyî, çima ku DAIŞ têk çû. Çima paytexta DAIŞ hat herfandin ser destê me, yanî li evna xweşiya vîna nehat qebûl nekin. Û niha jî weke meselen me ji wan re got, me gotiye xî em hêzê Sûriya Demokratîk in. Me paytexta DAIŞê me herfand. Dinya û alem me nas dike. Bi hezaran me şehîd e. Bi hezaran me şehîd e. Û eynî wan e ê ku miletê me ê ku li Efrînê ew heval nefsa hêzê Sûriya Demokratîk in. Û dewleta Tirkî bi hemû silahê xwe qewî, dewleta duwemî di hilfê NATO de, bi teknîka hilfê NATO, bi debabê Amerîka, bi debabê Elmanya, bi tarê Amerîka, bi hemû rengê çekê wan e, ev hevalên me yên deva kirin we çek nekir. Li ber vê yekê jî em jî li hemberî vê ne em disekinên. Êrîşa xwe em aneke em disekinin heta yani dirawestên ne ku em qet yani dev jê diberdin em dirawestên ke bê meselen ew wê çi îşaret dikine wê fi'la wan çawa bê ev hêzê me bide tevî. Ev nayê yani. Û ji bo Sûriya em ji bo Rûsya destpêkê ji me got em dê ji pê nekin. Rûsya dewletek mafya ye. Ma bazara dike û pera dike. Ez zêde ku ez nikarim tiştekî bêjim. Ha, xwe rejîm me got yani. Rejîm çend sê rejîmê de neme Rûsya çi bêje yani mamosta tiştî bijî. Yani hava tev de jî mamosta tev de zanin. Kesek ji bo çavê dilê çavê gelê Sûrî nehatiye Sûrî. Çi dewletî, çi hêzî, çi Tirkî be, çi Amerîka be, çi Rûsya be, çi Îran be, te ji bo berjewendiyê xwe hatiye. Ev ê tiştî baş zanin. Û qerara biryara duwelî hê biryar nedana ku ji ser Sûrî de rast bû. Biryara navnetewî çi ya? Îdaret esmê bi esmê. Na hinek dibêjin lê mesela dibê şer digiha astekê Wê sekinê bi jinhan xwe belav dikin. Herekî dibêje ka para min, Rûsya dibê ka para min, Amerîka dibê ka para min, Tirkiye dibê ka para min. Ji bo rejîmê dibêjin jî wê Sûrî parçe bibê. Evna mînê ji Kurda re, evna mînê ji Elewiya re, evna mînê Sunna re tiştên cihê rengî hene. Evna herekî yanî nermê xwe dibêje yanî. Tehîlatê xwe dibêje. Spas. Ka mamoste Namedîn nerîna xwe bidin. Bavê Sirwir fermo ka. Şerê gorîna xwe dixwazim dereng hatin û xêrhatineke taybet jî zima hevalê xwe li Dêrikê em kêfxweş in hatina wan. Em spasiya we jî dikin. Ez dibêjim belkî em wek tevger ne tenê aliyê leşkerî de em Sûriyê de xebitîn. Delîl me îdara zatî ava kir, me proja ya gel me paya kir, em biratiya gela pêk bênin. Em yekîtiyê di nava gelên herêmê hemû de çêbikin. Me meclisê hevbeş çêkirin ji Kurda û ji pêkhatinê dî hemû ev ser waqia pêk hatin û va dikarîbû heta asteke mezin jî vê aştiyê di herêmê de herêmê ku tê de fealiyet bûyî, kar tê de bûyî heta astekê biratî û aştî tê de bimêne. Niha şer hin û hin di Sûrî de bi dawî diçe. Yanî herêmê ku her yekê tê de şer dihatin kirin niha ew herêmê hem paqij dibin. Çi aliyê rejîmê be, çi aliyê yê muaredê be, çi aliyê me be. Niha di dema nêzîk de xebata siyasî bêhtir li pêş e. Ji ber wilo jî niha jî amade Karê têne kirin ji bo em ji merhela werê re jî merhela siyasetê û guftugoa û ji bo tîfaqa ser Sûrî pêşeroj em jê re amade bin. Ev jî proje partiya nû ya ku siba werê îlankirin Partiya Sûriya Pêşerojê. Siba ev partiya hatê îlankirin haziriya wê çend roja ev çend meha tê kirin. Hedefa wê jî dikaribe pêşeroja merhela siyasî di dema pêş de bike. Dema mufewadata çi di nav netewî û çi hindirwê Sûrî de. Ev partiya hewê partîke Sûrî be ne Kurdî be. Ji bo hat xuyakirin beqa Salêha ên walla em bi navê Kurdî tenê Kurdî bi tenê Sûrî de nayê qebûlkirin em nikarin tiştekî ser bêxin ancak em dikarin şexsiyeta Kurdî di hindirwê Sûrî de di hindirwê welatê Sûriyê ku wek gotî pir pir milat pir reng em dikaribin di hindirwê vê Sûriyê hede em dikaribin şexsiyeta xwe pêk bênin û cih bikin. Li kêleka hemû şexsiyatê dî yan hemû pêkhatê dî. Ev projeha di dema pêş de wê çalak bê, ev projeha wê di dema pêş de dikaribe li him navnetewî him qîwê ku alemê em niha behsê dikin yê bi bandor û yê ku dikaribin siyasetê di herêmê hemûyî de pêk bînin, him bi wan re têkiliya re bê çima temaretê duwelî de û çim him hemû Muhafazatê diyê Sûrî de ji bo ev partiya xwe ser asta Sûrî hemûyî tê pêkanîn û tê çêkirin, her kes tê de cihê xwe digire. Ev wê bihêle em di dema pêş de çawa em di şer de me karî heta astekê xwe biparêzin, em dikaribin siyasetê de jî mafê xwe misoger bikin û çêbikin. Di hindirwê vî welatê heye Sînorê welat yek sînor, yek welat û pir reng pir milat. Em dikaribin di vir de cihê xwe pêk bênin, em dikaribin lamerkezîke siyasî ne îtîmadin ser irq û ser dîn û ser tiştî ne, em dikaribin pêk bênin vî welatekî xweş çêbikin ku tê de aştî çêbibe û ne dijî siyasetê diwelî. Yanî him mutewafik va siyasetê heva dinyayê hakim re yê ku di dinyayê de bandor in û him jî ew baweriya ku miletê Sûrî pê dihaye de in wela Elewî tenê ser nakevin û Sinnî tenê ser nakevin û Kurd tenê ser nakevin, divê em hemû pev re vê welatê me ava bikin. Bi vî rengî ha em dijin Sûriya ke pêşerojê xweş were avakirin. Spas ya we. Yani mamoste şimdi vê partiya ilmî tê de berdevka çi ye? Belê. Wilo. Belê. Seyda tu a berdevka. Belê. Nerînê we neman mamoste no. Ji ber ku em zindî me diweşand jî Facebook de niha. Em spasiya xwişk û birayê xwe yê Facebookê de dikin ku niha li me guhdarî dikirin. Bi navê Yekîtiya Rewşenbîrê Kantona Dêr Şaxê Girkêlegê em spasiya we jî dikin. Partî, komela, serbixwe, sazî. Wek me gotûbêj kir mijara me rojava îro bû ji layê kurdî û ji layê navnetewî ve. Me ev mijara ha gotûbêj kir. Û ji xwe dema em tên mijara gotûbêjin hestên me jî hene û hestên me jî me dajon pêş da ku em gelê Kurd û çi gelê bindest rizgar bibe û azad bibe. Û Efrîn ti ca em nakevine wê baweriyê de ku Efrînê min ê bindest e. Çi bajarê Kurdistanê min ê bindest e. Efrîn hêviyê me ev in çareseriya serek û dawî ew e ku Kurd bibin yek Ji bo xatirê ew yekîtiya bibe hêz li Cinêvê, li.